Bi nêzîkbûna şerê Idlibê û amadekariyên her yek ji rejîm û opozisyona Sûriyê ji wî şerî re, nûçeya beşdariya derbederên Kurd yên di nava kampên derdora Helebê bi neçarî ji aliyê çekdarên YPG'ê ve di wî şerî de hatiye belavkirin. Çalakvanan li ser tora civakê ragihandine ku hejmarek mezin ji derbederên Efrînê yên di nava kampan de ji bo şerê Idlibê hatine amadekirin. Ku di çarî mehê Tebaxê de anku beriya deh rojan Azad Osman endamê Encûmena Xwecihî ya Navenda Efrînê di lêdwaneke taybet ji bo ARKê re ragihandibû ku berpirsên YPKê 1200 ji Kurdên Efrînê bi neçarî tevlî grûpeke çekdar yên Şîî kirine û nasname dane wan da ku bi navê grûpên Şîî şer bikin. Osman her wiha di wê demê de dabû diyarkirin ku tê gumankirin ku ew 1200 ji Kurdên Efrînê ji bo şerê Idlibê hatibin destnîşankirin. Ew xelkê ji me re dibêje, dibê 1200 kes xortî Efrînî tecnîd kirine bi navî ew hewiyê dane bi navî mîlîşyatê Şîîyê. Ew yanî Şîîn, mîlîşyatên Şîîyê ne. Yekê şer bikin hazirtiyê dikin. Erê wek dibêjin yanî tiştê xwe ya dike hazirtiyê ji şerê Idlibê re dikin. Eger wed'î dewlî ji wan re semih ke rê pê dê wan yekê tev wa şerî bikin yanî. Yanî ji kampa de xelk kom kirin 1200 xort bi navî mîlîşyat Şîî ne bi navî PYD û ne bi tiştekî din ne qesed. Ew hazirtiyê dikin belkî şerê Idlib bê eger bi ser keve meşrû'ê wan. Tevî ew nûçe di wê demê de nehatibû tekezkirin, lê bi belavbûna ragihandina beşdariya derbiderê Idlibê de hatiye çespandin ku berpirsên PYD'ê yên reviyane dixwazin ciwanên Kurd di şerê bajarê Idlibê yê Erebî wek Reqqayê û Minbicê û Dêrezorê û Til Rifetê de bidin şehîdkirin. Beriya çend rojan jî Qesedê hejmarek ji çekdarên xwe ji bo Helebê şandibûn ku ew jî li gor çavdêran ji bo şerê Idlibê hatine şandin. Li aliyekî din çekdarên opozisyona Sûriyê 35,000 li jêr navê çekdarên Artişa Niştîmanî ji bo şerê Idlibê amade kirine. Hevdemê wê yekê ku tank, top, zîrîpoş û otomobîlên leşkerî yên rejîma Sûriyê li derdora Idlibê cihê xwe girtine.